روژا سێشەمێ 27 نیسانە 2021 ئەنجومەنا گشتی یا ڕێڤەبەریە خوەسەر یا باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ بودجەیا گشتی یا ڕێڤەبەریە خوەسەر پەسەند کرد. ئەڤ یەک جڤینە ئەساییە هەژمارە 36 دە هاتە دان کو ئەو جڤینەکە ئاسایی بوو بریارە بودجەیە لێ هاتە دەرخستن. دەستنیشانکردنا 2472 ملیار لێرەیەن سووریێ وەکە بودجەیا گشتیە ڕێڤەبەریە خوەسەر ji bo sala 2021 ئانگۆ ji bo xerciyên birêvebirinê ye û birêxistina karûbarên herêmên rêveberiya xweser di yek salê de. Ji wê budceyê 8 milyar lêreyên Sûrî hatiye veqetandin hatiye destnîşankirin ji bo dabînkirina 7000 derfetên kar ew jî her divê salê de di sala 2021 de. 307 milyar lêreyên Sûriyê hatiye destnîşankirin ji bo piştevaniya nirxê nan de sala 2021 de ji ber ku gelek caran krîzanan peyda dibe. Wiha jî 1100 milyar lêreyên Sûriyê weke budceyê ji bo çend babetan hatiye destnîşankirin ew jî kirîna maddeyên xamiyên xav û ji bo mûçeyan e, çavdêrî ye, pêşesazî ye, خرجiyên wan û li gel kirîn û firotinê proseya bazirganiya kirîn û firotinê û xerciyên birêvebirinê ev pereyê ku maye 1100 milyar lêreyên Sûriyê ji bo van armancan hatiye destnîşankirin. 106 milyar lêreyên Sûrî ji bo ji wê tebaba 1100 milyar lîreyan ji bo budceya weberhînanê hatiye destnîşankirin. 52 ji sedî ji budceya weberhînanê jî ji bo herêman hatiye terxankirin. 48 ji sedî ji budceyê ji bo rêveberiya giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye destnîşankirin. Di civînê de tevaya aliyên giştî hatine pabendkirin ji bo ku dahatên xwe têxin gencîneya giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Em behsa dahat bikin li gorî zanyariyan çavkaniyên serekî darayî û aborî yên rêveberiya xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de jî bêguman Rojavayê Kurdistanê ku piştgiriya budceyê dikin ji dahata petrolê pêk tê li gel dahata deriyên sînorî û bacê û dahata bazirganî û çandinî ku ev hemû rola xwe dibînin weke dahatin ji bo rêveberiya xweser ku cihê xwe jî di nava budceyê de girtiye budce pişta xwe bi van dahatan girê dide. Ev bû hûrguliyên vê budceyê û vê yasaya ku rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê derxistiye.